Kim jê kêmasiyê bibin. Piştî borîna sê mehan ji qedexekirinê yên belemên xwe yên rava masiya amade dikin ji bo ravkirinê. Omer Cihat gencekî gundê Kemûneya nêzîk bendava Mûsil e. Ji ber nebûna delîvên karî ewî jiyana xwe ji bo rava masiyan terxan kiriye. Hatiye bendavê da ku masiyan bigirît û bibetin bifiroşît û parê wan pêdiviyên jiyanê pêdabîn biketin. Ev ji qedîm were bav û bapîrê me şûrê vî rava masiya dikin. Ev em jî pêş şeş sal e vî şûrî dikin. Û rava masiya jî nik me qedexa wan a 15 3 ye heta 15 6 qedexa wan e. Wekî dî vekiriye ji 15 6 heta 15 3. Sereray ku çendîn sal e ev gencên ku hem hez û hem karê rojaneyê rava masiya dikin, ev danê rojê bi tenê dişên rava masiya bikin. Ew dibêjin eger bi şev jî rê bi wan bihête dan, dê girtina masiyan baştir bît ku masiyekê baş û bi nav û deng li bendava Mûsil heye. Piştî ev qedexe ketî ser me, zor tesîrê li me kirî. Rizqê me yê şeva rojane ser vî şolî ye, ser masî ye. Em bes ev gund e, nêzîkî 80 xêzana, 70 xêzana rizqê wan a ser masî ye. Û çendîn gundê dî jî li ser vî rîbariyê heyn wek me yê şol dikin. Ji ber ku panzîn giran e û girtina masî jî vê gavkê bi şev e. Heke venekin bi şev çi feyde tê deyîn enê mirov şol kitin. Panzîn geleka giran e. Mesela vê gavke tu biçî rojê du cara tu biçî û bê ber nakevit. Gelek cûrên masiyan li bendava Mûsil de hene. Wekî masiya şixate û şebot û çêrî û karib û marmasî û zivr û gelekên dî. Piştî bi dûmayîkhatina qedexeya rava masiyan careka dî hewlatiyên nêzîkî bendava Mûsil ji bo debara jiyana xwe qesta bendavê dikin da ku rava masiyan bikeneve. Lê hêviya wan ew e ku ew qedexeya bi danê şevê hatiye kirin ku nabît masî bêne girtin, ew qedexeya rabîtin û berdewamiyê bi karê xwe bidin. Nijar Mihemed Kursat News, Bendava Mûsil.